Hevalê me Dilêr Têlî li Îstanbulê tê xelatkirin. Rojnamevanekî zîrek e. Rawîn Stêrk berpirsê ofîsa me li Îstanbulê wê li gel min be wê behsa xelatê bike. Rawîn tu bi xêr hatî Rawîn. Merasîma xelatkirina hevalê me pêşkêşkarê Rûdawê Dilêr Têlî li Îstanbulê heye. Çi xelat e û hinekî behsa atmosfera merasîmê bikî. Dil bixwîn dem baş şev baş em bêjin em di nava qelebalixeke canik û camêran de ne weke tu dibînî cihekî rengîn û xweşik e. Xelatên navdewletî yên serkeftin û pêşketinê ne ku li Tirkiyê ew çend sal in têne dayîn. Li ser asta Rojhilata Navîn rojnameger têne xelatkirin. Yek ji wan jî hevkarê me bêjerê televîzyona me Dilêr e. Em ê niha herin cem wî, beriya wî ez dixwazim ji berpirsa organîzasyonê bipirsim ka ew xelat girîngiya wê çi ye û organîzasyon çi ye. Merhebalar Sena Hanim. Silav û rêz xanim. Girîngiya vê xelatê û organîzasyonê çi ye? Di destpêkê de hûn bi xêr hatin organîzasyona me. Em ya duyemîn saz dikin li ser xelatên kariyerê. Ya yekem me ji bo Komeleya Pençeşêrê kiribû, şevekî gelek xweş derbas bibû. Niha em di meha çaremîn de ye, me ya duyem kire. Ji vê carê jî em ji bo nexweşên kelebekê vê organîzasyonê dikin. Li vir armanca me ew e ku em ji bo wan zarokan bibin merhem bo birînên wan. Şevekê xweş e ez bo her kesê xweşiyê dixwazim. Ew ji bo ku hinekî piştgiriya hin zarokan bê kirin. Ew zarokên ku bi nexweşiyê, nexweşiyeke bi navê nexweşiya perperikan dikevin ji bo ku piştgiriya wan bête kirin ew xelat têne dayîn, ew organîzasyon hatiye amadekirin. Ez niha li Dilêr digerim. Heh, min Dilêr jî dît li vê derê ye. Dil bixwîn weke tu dibînî bi qeşengiya xwe, bi ciwaniya xwe, bi serkeftina xwe ewa Dilêr Têlî ye li Stenbolê li gel me. Tu bi xêr hatî. Gelek gelek spas. Em piçekî ji te aciz in. Çima? Tu hatî Stenbolê te seredana ofîsa Rûdawê nekiriye. Ez ê bêm. Min di planê de ez serê sibê em bêne ofîsa Rûdawê. Ser çavê me re. Hinekî ji me re pêşî pîroz be. Dilêr di vê çerçoveyê de di nava van xelatan de weke rojnamegerê herî serkeftî di asta Rojhilata Navîn de hatiye xelat kirin. Hem ji bo wî hem ji bo Rûdawê hem ji bo me hemiyan xelateke gelekî girîng e. Hestên te çi ne? Hinekî ji me re behsa xelatê û rewşa ku te Stenbolê dî û vê merasîmê. Gelek gelek spas bo te Rawên, spas bo tîma Rûdawê, spas bo Rûdawê hemûyê, spas bo kekê Dilbixwîn. Ez dixwazim berî ez dest pê bikim behsa hestê xwe bikim, ez dixwazim ji Dilbixwîn re û hem jî ji wan kesên ji min re hez dikin ji re bijim niha ez çawan im. Xweş derketî me. Ev girîng e. Rawîn. Binêre Rawîn jê re bêje Dilbixwîn dibêje tu weke artîstekî derketiye. Di nava organîzasyoneke baş de artîstekî Hollywoodê ku wan ewan hez hilbijartî me ku em xelatekê ew hawar bigirîn. Dilbixwîn niha dibêje jê re bêje tu weke artîstekî Hollywoodê derketiye. Tamam em di ser mafora sor ya Kanê derkeftine ya Berlînarê derkeftine ev ca Ya Duhokê Festîvala Duhokê, Festîvala Silêmaniyê em her tim wek ku artîstên mezin derketîne. Tiştekî kêm ji artîstan nîne yê dilêr ji xwe. Ferqa wan tune. Baş e. Gelekî spas serkeftin. Em ê hevdehî zêdetir bibînin. Ez çikî jî bêjim berî ev dayî bînim ez dixwazim spasiya hemû hevkarên xwe ya Rûdawê bikim. Gel hewe jî li hemû teva dinyayê ku her tim palpiştiya min bûye. Spas bo tora medya Rûdawê ku palpiştiya min kiriye. Spas bo stafê programê min ku her tim li gel min bûyne. Spas bo hevjîna min, bo mala min. Spas bo hewe. Serkeftin bo te be. Dilbixwîn, di heman demê de ew xelat ji çima dilir him ji bo rojnamegeriya wê him jî ku bi xwe jî wextekê nexweş bû, di nexweşiya xwe de jî bi ser ketiye. Ji bo van her tiştan hatiye xelatkirin. Piştî çend deqeyê din wê merasîm dest pê bike. Em ê jî weke tîma Rûdawê li pişt hevkarê xwe bi kêfxweşî Bê rûmalê bişopînin. Stêr Rawîn Stêrk li gel min bû. Gelekî spas Rawîn ji bo te û ji bo Dilêr û tiştekî dibêjim tu programeke xweş pêşkêş dikî di derbarê hilbijartina zimanê Kurdî weke zimanekî bijarde li Tirkî û li Bakurê Kurdistanê destê te û sax be û careke din xelat li Dilêr û li hemû hevalên Rûdawê pîroz be. Mala te ava.